Dem baş guhdarên hêja. Ez Hindirîn Îbrahîm Bore me di koşeya etîkêt de. Mijara me ya îro li ser çixara ye û pirsa mijara me ya îro ev e, Gereka mirov li ku derê çixara venexwe? Ji ber ku cihên hene nabe ku mirov li wê dê çixara vexwe. Em ê biaxivin li ser mijara xwe lê niha em ê li nêrînên hin kesan guhdar bikin. Ez dibêjim ez muaridê vê tiştî me yanî ew xwe çixar tiştek gelekî ne baş e. Yanî xitweke îcabî ye ku wextê yek xedayê ser bike an dîfaa vê vê şikeyê bike. Cih weke min gotî te li mala te kê cihê am çi derê am bê ew xwe kêr nayê miho vexwî. Di mal de kêr ne. Heyat basa de seyara de jî kêr nayê. Yanî tarê ku de jî ev şika lazim e rêk jê were girt. Malê de welaha ez dibêjim ez navexwim. Ez derkevim ez carê vexwim ew carekî tê me. Çixar tiştek me ne baş e. Yanî xasten ji ber gelek êşa çêdike û ne tiştek wel îctîmaîyen jî ez bim tiştekî ne gelek baş e ji ber zaroka jî gelek. Yanî xasten pêş zaroka ve lazim e mov venexwe. Yanî ez xwe yek ji min çixare divexwar. Min dev jê gera ji ber zarokê xwe. Min ti ca mal de çixare nedivexwar ji ber wan. Ez derket min ji derve divexwar. Bijim tişteka ne baş e, adeteka ne. Xwedê cihê xwe mane gelek gelek cihê dinyayê niha cihê am de hêdî men'e kirine çixare divexwin. Cihê xas yê çixare vexwara çêbîne. Cem me jî gerek werê bê yanî. Hîç çixar vexwar lazim e nê pêş zaroka ve xasan gelek miho venexwe yanî cihê zarok tê de hên xasan zarokê kiçik û însanê mezinê nexweş jî mo pêş wa venexwe ji ber gelek nexweşî çê dibin jê. Ew dibin çixar vexwarê selbî vê cayê ku darî miho dikin miho dibexwe. Çixare bi xwe mudar e. Çixare di emakinê mesela derê girtî de çênabe. Mesela tesîra wê gelekî li insan heye. Û yê çixara vexwar ji xwe tesîra wî lê heye çixara û bilexas tesîrê gelekî dê dora xwe yê ku çixara nebexwe. Û tesîra gelekî gelek li zaroka heye. Û emakinê yanî yê de ku kêr tê de kêr newê çixara vexwin derê mesela bolmana ta basa ta derê cihê weka metama derê ku alem lê kom dibe alem gelek tê de çê dibe ev cihê halo yanî gereka alem tê de çixarê nebe. Û heta di malê de jî mesela yek çixare vexwe gereka di hundirê malê de çixarê nebexwe derkeve ji derve mesela derkeve berkonê û dû nekeve mal de ez'aca jî yê mal de çê neke û mudara çixarê gelek heye. Guhdarên Hêvî FM yên hêja, ev bîn nerînên hin kesan, lê niha em ê biaxivin li ser mijara xwe. Gereka mirov ji dev çixarê biqerê ji ber ku çixare dimînê weke adetekî cem mirov û gelek pirsgirêka çêdike ji tendirustiya mirovî re. Lê niha em ê biaxivin, gereka mirov çixarê venexwê dema ku li şareê bimeşê. Ne baş e mirov dema ku li şuxulê xwe bê û çixarê vexwe ji ber kesê li dora wî ji dûyê wê aciz nebin. Dema ku mirov biçê serdana malekî bike, ne baş e ku çixarê vexwe lê gereke ewilî mişoriya xwediyên malê bike ku bihêlin çixarê vexwe yan na. Ne baş e mirov çixarê li ber kesên mezin bi emir vexwe ji ber ku bêhna wa bi dûyê wê teng dibe. Ne baş e mirov çixarê li cihê hatûçûnê vexwe yan di otombêla de bê yan di basa de gereka mirov li va ciha de çixarê venexwe ji ber kesê li dora wî ji bêhna wê aciz nebin. Ne baş e ku mirov çixarê li ber zarokên piçûk vexwe di malê de, ji ber ji bêhna wê adiz nebin û ew jî neelimin çixarê vexwin wek bavê xwe. Gereka mirov haş çixarê hebê heta ku spehî bitefê û li dawiyê ne baş e mirov çixare xwe bavêjê cihekî wek cihê giyabê yan bavêjê hedîqekî de yan bavêjê ber darna yan bavêjê ber deriyê malna ji ber ku dibe ku mînê pêketî û agirî çêke. Guhdarên Hêvî FM yên hêja, em gihan dawiya xeleka xwe ya îro, heta xelekeka din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.